Binerên hêja doh 90 xwendekar ên ku li Lasqê asî mabûn gihiştibûn Qamişlo. Vê êvarê jî sê bas ên ku zêdetirî 200 xwendekar tê de ne gihiştin bajarê Qamişlo. Xwendekar û malbatê wan ji ber bi ewle gihiştin kêfxweşiyên xwe anîn ziman. Xwedê weda gelkî zehmet bû li wê dê. Yanî bê av, bê kehrebe, bê tiştek nebû li wê dê. Pênc roja min nikarîbûn ne derkevin ji malê ne tiştekî bikin li wê dê. Yanî di malê de asê mabûn heta ew tiştê çêbû ew tiştê talî rêve bû elhemdulillah yanî xweş bas hatin ev bas me anîn û em hatin yanî elhemd. Xwedê ev teqrîba şeş sal e heft sal e ez li wê dê me û ez çûm û dihatim yanî min îmtîhan diqedimand û divegeram. Me kîmya dixwend. Îro jî tu gihîştî bajarê xwe bi selametî tu çi dibêjî? Xwedê elhemdulillah yanî em gihane bajarê xwe û bi xêr û selametî û ehlê me wana yanî gelkî dilxweş bûn wana ji me. Ev tişt bes e yanî bes û zêde ye tişt. Em gelkî kêfxweş in bi hatina zaroka û em dixwazin ku aramî li Sûriyê hemû hebe û ev komkujî bisekinê û Xwedê me tev de bistirênê. Saeta xweş.